Baxê min bû zistan, ay dîlberê dem gulistan. Li baxê min bû zistan, ay dîlberê dem gulistan. Ay dîlberê dem gulistan. Çümesi gül bal bostan Veranesi malem xırab Ay dilberi kemenale Fekiyetine iki kale Nexweşiki bir behale Ay dilberi kemenale Fekiyetine iki kale Nexweşiki bir behale. Tu hem gülî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem gülî hem rihanî Tu hem derdî hem dermanî Tu hem derdî hem dermanî Hem hekim Gemimiz Eminönü iskelesine yanaşmıştır. Seferimiz sona ermiştir. Gemi sahibine yolculuk kalmasın lütfen. Seferlerimiz tek yönlü. Malem xırab Ay dilberi kemenale Fekiyetine kale Nefeşki bir behale Ay dilberi kemenale Fekiyetine Gemimiz Eminönü iskelesine yanaşmıştır. Seferimiz tamamlandı. Gemide yolcu kalmasın lütfen. Açık güvertelerde beklemeyelim. No passenger.